Navê Rakeriya Kurdî jî ez bên xêrhatina we bikim û pîrozbahiyê li we bikim. Bi mebesta saxkirina roja cilûbergên Kurdî, Kolîja Perwerda Binyatiya Zankoa Duhok a Hingek gêra. Bi beşdariya jimareka xwendkar û mamostayên vê kolîjê û xwendkaran hestê xwe li hemberî saxkirina vê rojê derbirî. Rastî hestekê gelekê taybet e ji ber ku cilûbergên Kurdî heta radekê hatine piştguhavêtin. Vêca rojên wekî evroke ya pêdiviye bihêne saxkirin ku bîra me bînin me jî cilûbergên xwe yên taybet bi xwe ve yên kultûriyên heyîn û herwesa dîmenekê ciwantir e û rewşeka dî ye bi ahengê. Wek qutabiyên Kulîja Perwerda Binyat xêrat nawe dikein destpêkê. Em vê rojê li teva miletê Kurd pîroz dikein. Hêvîdarîn, hêvîdarîn ku rojên wisa neyêne ji bîr kirin. Rojên wisa em ji çi miletekî kêmtir nînîn. Rojên cilên Kurdî, rojên cilê Pêşmergeyê, her wisa rojên alay hêvîdarîn neyêne ji bîr kirin. Destxweşiyê li hemî qutabiya dikein rastî zorîneya wan a bi cilên Kurdî evrûke hatîne. Dubare hîn bi xêr hatin ser çavan. Vê rojê li hemû Kurdistanê pîroz dikim. Wekî em hemû dizanîn Kurdistan wargehê pêkve jiyanê ye. Çi ji Bisirmana bin, ji Êzdiya bin, ji Mesîhiya bin em hemû Kurd gelêk dijîn. Em eva rojeke geleke pîroz e bo me hemû Kurdan û ekîd e herêk ji me bi cil û bergê dixwe yê pîroz. Cilgê me ji gelek pîroz in, herêkê bi şêwekî bêtin, herêkê bi keltorê xwe bêtin. Wekî Kurdistan em bêjin pêk cihê pêk ve jiyanê ye, tiştekî gelekî ciwan e. Hestê min gelekî keyfxweş e ku hemî yanî em em hemî pêk ve hatîne vêrê û supasiya wan ê dikin em hemî kom dikin erebên û kurdî ne û mesîhî ne hemî pêk ve ne yanî hestê me gelekî bi keyfxweşî ne. Ji layê xwe ve Serokê Pişka Zimanê Kurdî xuya kir û wek erkekê netewedî ji bo xurtkirina peywendiyan di navbera xwendkaran de ev roja hatiye saxkirin. Evro wek roja cilbergên Kurdî, Kulîja Perwerdeya Biniyata Rabit gêrana ahenga hevniyasînê bi qutabiyên kulîjê. Em jî wekî stafê kulîj li vê rê amade bûyne û vê rojê jî ez li hemî Kurda pîroz dikim, li xwe û li hemî Kurda. Dihête zanîn salane roja cilûbergên Kurdî li dehê Adarê li hemû salekê dihête saxkirin. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.